Îsal di bîstê meha yekê de çekdarên DAIŞ'ê êrişî zindana Sînaa li taxa Xiwêran a Hesekê kiribûn. Piştî 10 rojan ji şerekî giran HSD bi piştgiriya hêzên ezmanî yên Hevpeymaniya Navdewletî zindana DAIŞ'iyan li taxa Xiwêran li Hesekê bi temamî kontrol kirin. Îro Rêxistina Çavdêriya Mafên Mirovan ya Navdewletî Human Rights Watch raportek di derbarê navçeyên ku di şerê di navbera HSD û çekdarên DAIŞ'ê de ziyan dîtine di derbarê wan taxan de raportek belav kir. Human Rights Watch di raporta xwe de dibêje, di encama şerê HSD û DAIŞ'ê de herî kêm 140 xaniyên ku 147 malbat tê de bûn hatine hilweşandin. Di çile û şibata 2022 de îsal li taxên Xiwêran, Xiwêrana Rojhilat û Ez-Zuhûr li bajarê Hesekê, HSD ji bo hilweşandina xaniyan bildozer dibêje bi kar anîne. Human Rights Watch her wiha got, divê HSD kesên ku malên wan bi awayekî neyasayî zerar dîtine, ziyan dîtine yan wêran bûne qerebû bike û sedemên wêrankirina xaniyan jî divê eşkere bike. Li gora raportê HSD hîn jî negotiye çima pêwîstiya wan bi wêrankirina bi dehan xaniyan hebûye, ji bo girtina êrişkarên zindana Xiwêran û peydakirina ewlehiya deverê. Human Rights Watch got, Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî ji wan re gotiye ku endamên DAIŞ'ê xwe di malên xelkê de vedişartin û ew mal kiribûn depoyên çekan. DAIŞ'ê sivîl dîl girtine, sivîl kuştine, xwe radest nekirine, piştre jî mayîn û teqemenî xistine nava wan malên ku HSD'ê di dema operasyonên lêgerînê de lê bi cî bûbûn, ew mal teqandine. Human Rights Watch got, Mezlûm Ebdî gotiye, HSD di operasyonê de tenê çekên sivik û navîn bi kar anîne û hişyarî daye ji bo zerar negihê milkê sivîlan. Raport diyar dike ku ji hêzên Sûriya Demokratîk û Rêveberiya Xweser tê xwestin ku rêzê li yasaya mafên mirovan bigirin.